Ez 1950 doğumun nomem Gıyaseddin, nomey pêrdê mı Usif, nomey mardê mı Emine. Ez dew dı biyo, dewê Pironya, Saklı Mezrasi. Ez weyra, gedeyê mı weyra pil biyo dew dı. Nomey ez Zazaki Dızdeyniyo, Tırki Saklı Mezrasi voni. Heya gencey ma de zî ez weyca pîl bîyo heya wextê eskerî. Însanetey ay wext rind seyrin. Însanetey yew îhtacey ki yew cîron di kî bibînî, yew dewij di kî bibînî weya xud yew bisilmone ki pê hesayn in dardê mi şên derman bo, kê xu bida giron a qedrê kî qedinaynî. Însanetey bî yanî însonon mîyon, dewicon mîyon di yew yew îhtaceyî bibînî, yew kemoneyî bibînî, xo ver şînî vatîne la in kemoneyê to esta, ti yardım kayn, qedinayn. Feqet eyro tamam tersê yê çî kê ra qeyda, qeyda nêqeyda umîd çin o ke şêrî yew cîrondê xo, yew mêrdimdê xo yaxud yew dewijdê xo ra vajî wallay ina îhtacey mi esta. Wexto ke ti parsî, gure tadîn menfeet ser. Ti indi doni ez in gurey to veynen. Nihayet ti indi yani a insanete verên eyro nê kê nêveynenî. Mesela yereyo meğrebo ki bîn dewicî cîronî şîn pêser xo rî qayl kayn tereqnayne wirdê ko xişnur hürmet kaynî xişno wirdê ko rî hes ayn meydo hes kardinî şefqet kardinî. Lakin eyro ay gurey hewanay. Malum pêr şima zon in gurey eyr çin. Men gencey ma senê hewa şî. Gencey ma zî ne cebarut dewlet ma rî talimi terbiyê dîn va. Ew ne zî ma mar pêrdi xu ra dî, ne zî medresey bî. Ma ina wa ma wen veyn kî xebetî no weyn pîzê xu de keyn geyrên. Men wextê mekteb omey ma day mekteb ma dew ra ameyn pîron ponc serrî. Ma ningî omeyn wesayît zî çinê bi ma ningî omeyn nimacî omeyn yerê şîn. Ma ponc serrî ew rê mekteb wendi. Mekteb ra pey Ma yew duko akard, terziyey kard, ma xebeten çin gayê ma xebat non wardiş sewna çi ma nêzanaynî. Ma dinya ra ma nêdî ma nêzanaynî. Lakin eyr tikê çî îmkanî estî, in îmkanî ay wext çinê bî. Eyro mesela yew merdim biwazo dînê xo bonder bo, şên key xo de dugmay televizyon de radyoy xo ak bonder bo. Elhamdülillah yanî ay wexto sew yew bivatê newa çî beno. Ma îno nêkaynî. Ma nêzanayn ke radyo akenî, televîzyon akenî kê rê emrê Allay vono. Elhamdülillah inê tikê çî rind est sey ay wextên. Eyro ma kom dînê xo bonder bibo, îslamî qenalo akeno şên bonder bo. Ay wext in îmkanê ma çin ê. Inê rindê ni gureyî ay wextan. Nê ke însanetey ay wextên zaf ê sey inkeyên. Hetanî ma mekteb wendi ma ay dukan ticaretî şîrî ay zi ma qedina eskerey omê ma ser resay. Eskerey xo kar omê ewta 1973 de 73 de imtihan abi va tesadüfi va yew et balık qurmî işçi gîrin. Ma şî girmiş bî. Elhamdülillah Homa Teala nasibkar Şeyh Salahaddin ez ez ina qenaat u in bawerêm esto. Yê dua kar va şo ti qezenc keyn. Ez şiyo hîrê roj ma imtihan bî. Hîrê roj yani he, imtihan bî tahsilimiz ilkokul bi, ortaokul bî. Mi en çiyo tahsilo pîl lise bî. Ayno miyon de Roj diyin birinci liste birinci numara nomeyim veca 100 puan. Yani inaney to Allah bi me sori çer sori parsay mi hîrê zonayn yew mi nêzonayn. Matematik ra tarih ra ay sori mi nêzonayn. Yew genç mi dîk va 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 en tarih en tarih vengo me mi. Mi zayê nişt mi da bide vecaya. Yani lütfê Allah Teala yo. Feht duayê ay zatî de mi qezenc kar. 22 serre ez weyre xebetayom. Weyre ino cebarut rejimî mayr bi bela sebê erîşi. Erîşey to esta. Maya min o çarna. Welhasîl hewna Homay Teala lutfê yê reyde ma îş ra eştî, heqê ma nêda. Yew roj mi dî yew comêrd ewna va, ona ma ti kîştî, ma em nêşinasnayîn. Ewna ewna va ti ko ra xebetîn mi va filon ca de. Va erîştey to çî nêbûn? Mi va wilay ma gure ra eştî, ma ha yemno mehkema de, ma ma şîn dayn xeste ro, xeste nêewtayn binûso. Ma ra vayn şo resmî yazî bîya ke ma şima arzenî gure ra. Mi va hal mesela ona. Va bê wita. Yew yazı da mi va ber bi dard. Ez nêzon kor ra o, nomeyê ez nêzon çi yo. Mi yazı bar da îdare dest ningên têpey bî. Hela mi va mêrdim bala şiyo mi ca kar. Eger Anqara ra yew mêrdim tesadufî yew ra ma raştî pê omey. Weyra ma ay 22 serr ma ana teqrîrey reyde Elhamdülillah emeklî bî. Heyat ma cahiley di şi. Gencilğey ma, heyat ma, ticaret ma pir cahiley di bî. Lakin çiyok ma zona xu ra wext 1969 de lacê Şeyh Şeyh Said Efendi ome kewt en memleket Ma zona ki dinya esta, axret esto, Allah Teala ma çer şawit dinya, ma ra çi wazeno, ma kom istiqamet id gon şîr, mîl ğîretî kom bikin, ma heyatê xo nê ebedî bixelesnî. Ino sayê Allah Pêxemberî sayê yê ra bi. Ma end cahîl bî, gencleyê ma ma ticaret kaynî, wextê azon wonen ma nêzan azon von Ke sekeyn sere şûn. Ome va, va yew şêxek omew comî. Ma va veynin şewayin şêxon de inke, inkey in zaman. Bî bela milet ir şêxî nê, enî belay çunkî milet emel de xo reyd beyn sewq cehennem keyn. Ewta inkey zaf bisilmon esto, roceyê xo, nimacê xo, teqwa û senî ya ti mêl xîret kufr keyn ti kufr şûn, êle vûn ay şêx botra emelê xo ben, emeldê ay şêx reyd Cehnum xu haq ken. Ina mazun. Ino in bilgi zî lajê Şêx Seîd Efendî, Şêx Selaheddîn Efendî ma rê vato. Yê xu vat. Rayir de Allah pêxember nêb, şêx beno, ewla beno, pêxember beno, daway çi ken wa biko. İlla gere rayirê Allah pêxember do mêl ğîretê Bisilmon do bonco. Mêl ğîret zî emir de Allah pêxember dima wo. Yani wexto emre Allah peyxember Allah nêku Allah mehfeze ki tevş ew mêl ğîret kufr bik ayz bêfayde wo. En itiqat sahih wext ma de yo ma serasa ma va. Ew mucize yê dünya zî ma inkey 24 saet vaj nêqedin. Çünkü hewt serrî bir zat mi dikono qefena pîm mi ra hêrs bîn vatinî. Eno vatin şon şêxo ra dim geyreno. Hema nêvatin oğul Allah Teala ti day mi, ti yew ewladî, ez mesulî to yo, rayîr Allah pêxemberî yê ina ma nêvat. Ina va ma şîn van çi van ti şon şêxo dom geyrên. Mi ra va va ti ti kor ra yên mi va ez Diyarbekir ra şêx xetrayan. Va to ra vono guredê xo ben gurey şêxo mehon. Yew kinar heqlî biz geçi in in şêxê nêmcet yê dînî yê van veyn onay. Badê ki yê zî dî va wullahi mi nêzanayê newe çi est dinya de. Hani vateyê. Ma emrê xo en şekil vana elhamdülillah eyro kinar de emir de Allay de zaf aver şiya milletê ma. Müslümaney aver şî. Hêşt yên kewtu, hêşt ma zî kewtu. Fakat gencliğê ma kufur de şî. Ne dewlet ma ra emrê Allah'ı vatên, ne dêk bawkalê ma, ne mar pêrê ma. Homa Teala inşallah ma wên ma ewrad ma af bik. Çünkü ma nêzanayn. Fakat eyro elhamdülillah in zaman ma de zaf zaf şükür inay ma şükür kenî. Heyatı dünya de eyro ki çiyek iz nêzon Yew İslami qena sey Rehber TV, sey Qorê İslami qenalê estî. A ki key xo temaşe ki bonder bi. Allah Teala galib biku, galibiyet bidardo. Ay Müslümanê qaydenê yeni. O inşallah galib zi keno. Wallahi sew ay wext. Şexsen min Şêx Selahedîn bivayn min îno kayn. Çünk me mucizeyê dîm. Nê kom bivatêne min van ya ah kanal vecêne, televizyon vecin, zaten televizyon çen radyo vecêna bahsê Allahê pêxember kena. Yani in mümkün bi. Kom îno kayn. Yew yew radyoy Kuzey Iraq de ayn kayn tikê vayn Bismillahirrahmanirrahim ma kayn yo esker omeyn zerê çarşı dewre geyrayn ma nêwtayna akî. Vadin Türkçeden başka yasak. Zaten eğer ki vac bo çoğu ino nêken. Çünkü nêdiya. Lakin sayê Allah peyxember ra eyro in xusus de in wext zaf rund sey wextê ma. Mesela eyro ez düşünüyorum ben xo xo heta vono sew wextê ma de in imkan bibînî, in medresey bibînî, inê alimek eyro vecîn kanalon waaz dun binîn. Mir çi heyat dina lazım bi, çi zewaj lazım ez şîn mi xo bonder bînî, key ke ez bibînî yew alim, ez zonim bişi bigeyro, ez bişi gelon xo din İslam vaco, mi şîn feqet wextê ma de wa çi çinê. Yani ki ino ji nêkaynî. Lakin eyro elhamdülillah ma enê rojî dî yew merdimok biwazo, yew gencok biwazo şîyen xo key xo dî bonder bo, medreseyê estî. Zaten ay wexto medresa çî ne mazlum nayn, ne zî bî, ne zî vardayn, qefelnayn. Lakin elhamdülillah ma eyro in xusus ma rindey dî. Senê İslamiyet Aver omo ay wext ma ra heya eyro kufr zi şidyawo. Zaten goyn inawa têver şîr heya peynde umrdê mêrdim. Lakin Homay Teala mela ma inay wazenî ya Rabbi mêl û ğîretê dîn İslam, heskardişê bisilmono, heskardişê eshabon, pêxembero, ewliyayo barz qelbê ma, ma mêl û ğîretê kufri nêkî, inşallah ma nêkenî zi, inê kenî zi Homay Teala islah biko. Ma inay wazenî. Şêx Selahedîn Efendî ez hema esker nêşîbîyo, di serr hîri serr eskerey mi mendey Ma tabî terzîyey kayn, ticaret işî di xebeytayn. Milet va yew şêx omewo. De şêx zaf ma ay wexto senê ma êrti ra eciz kardo, ay wext zî ma eciz bî. Eynî ay wext zî eynî nêbî. Ma önem nêda bi de. Badê ay şî omey yew va ina wa ken, yew va ina wa bî, yew va ina ne, aqil almaz yew çî. Şexs mi, mi da piro ez şî berd comî may corênî. Hîrê û ez şîyo ber comî vera ageyrayo. Şeyton nêvarda lan va ez şon ber comî ev ke şîyo cemet veyn vac ha ez tedî omew comî. Hani cahiley ma ew şeyton ma ser. Hîrê û eşyo hewa hîrin mi çimê xo digna eşyo zerey comî. Eşyo zerey comî ha minbera yê daima minbera waaz den. Eka waaz don cemat ron ej mis xurona ew sarey xo derîna mi va wa yew mi nêşinasn. Yani çünkü şeyton vesvese on. Yew comêrd yew yaşlî mêrdim bi nomê Xal Ömer ma tira vayn. Mi dî waaz don vono mêrdim gonî ayok nimacî çinê bû îmonê çin o. Hani bu inke ina qal zaf malon u zaf cahilu het vac seni qey ma bêimon bêimoni. Waaz don vonu ayek nımacê çinê bi imonê çin. Xayin u von çünkü wocdo de xod xayiney keno. Seni embaz xod xayiney nêke. In waaz don o midi ageyra ay extiyar xo ay poltay ma nêzon komo verê. Va la va ez lacê Şeyh Said o va ez Keyf bix niyomey ewta, va emir de Allay reyde ez omeyo. Va ti zi keyf bix niyomey. Va ti ma omey ewta bigoştar. Va xu raşt ki. Ver ti ra wina va. Ey ti kena dewam kar? Mi dî hewna va. Va bawa to werezneno, va ti yaşlî ez şermayeno. Va ay çi ti vonî? Ez nimaj biko emrê Allay de mi şiro ez hîn gon nêxebeyto. La rizqê mi ez veyşo moneno. Va rizq Allah dono. Bixebeti zî nimajê xo zî bik û rizqê xo zî meda. Hewna dewamkar hewê hîrin mi dî va ward va toy ron. Îngîşte xo na dano va toy ron. O warişt min de va metars. Va çi qelbê xo ti vonî ez heway şêx biko yew sizde mir lazim ez hîn Kora şêr nimaj bike, ez nişnim bixebet. Va rizq dayo Allah, va roj. Eno yew exlaqê mi inkey zî esto. Yew vajin merdimona kar ez gund parsı bide. Hema ki ez bawer biyar bide. Min tepîşt Xal Ömer min va Xal Ömer gerçek daway to çi bî? Va daway mi va wila Şêx Senîya va va ona va ma goyn nimaj van va ez nêxebeyto nêşiro îzmon nêşiro kar û guredê xo ez nimaj biko rizqê mi ez nişno xo weyeko. Va ay sora zî ez waraznaya. Eno mi goştaret ya wila en şêx çî zon. Ez kewt dom. Heya howt serri en dewona geyra, biomên en memleket eyê rey ra biyo. Eno elhamdülillah en itiqat itiqat yê ma ri vato. Ay itiqat ser û inşallah Homay Teala heya son nefes ma mela ay itiqat bigir. Ma mêl û ğîret kufr nêkî. Enê en itiqat yê ma bonder kard. Ma ra niyo, mar pêd ma ra niyo. Dewletê ma ra niyo. Xatirayê ma ma dewdê ma ra şîn Qelbîn. O yew istorê pêrdin bî, mi yew wenişte bi. Ma me rayê ra hêşi min nîyo istor şiya karo sar darzêna. A rayêr de şono istor kerona. Mi dî va lala va to xo daw rayêr ser şonî. O va to istor ez vist kero miyo. Va ti hela xo bid kero miyo istor va bî rayêr ser. Hani bî ambazo reyd maşîn vawr bî tabi yo ani alim û zonaye û Milet qayil niya tira ver şir, êne vewra, vewri zî nê metreyî ra 6 santî ra vêşêr a yo dağ ver. Hele va la şima ez dîn di şima ra ver la va inkey vewri di şima ez visto xo ra ver şima mi pey mi rayîr akeynî. Ina wa zî heneq yani milet miyon di tereqnayn henek kardîn. Elhamdülillah Eyro çiyo keyfê ma ma yeno na heyatê eyrêne. Wallay mi rî yew bisilmone verê ma de dinya wo, yew bisilmone. Çunkî vateyê mi ra va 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 qay Allay rî hinzar te qaydê Allay rî hinzar te to ra hes bik û vajo ino baş o bisilmone va to yo. Ama va kufur yew tek to ra biqehiryo, vajo ku la la ini bisilmone û inê ma qehr kardî. En bisilmoney ser emir da Allah va to rî bes o. Eh, o, o tar gerekî dîqet bik. Hinzar te to ra hes bik vaj bisilmone to yo, lakin qaydê Allay rî yew to ra biqehiryo, ay va to rî bes o. Wallay kar debarê ma ez emeglî yo. 22 serrî ez zalimon xebetayo. Elhamdülillah eyro a zalimey zî bertaraf bîya. Lakin ayek ma dîyo mela hîn hewna bisilmone nêveyn dest. Mela hîn inşallah nêveyn. Emeglî yo. 22 serr xebetayo eskerî ez pa ez emeglî bîyo. Ewta çend heywono ona sakin yerde ez qayil niyo inson de in dewr heti. Yani Tabi inson derken pêro nê ha. Wazen wa akrabay min, wazen wa pê min, wazen wa biray min. Ez qayil tüm tenha o ona wayiri imun sew sey haziro bir zaf keyfi mi yeno, hewê mi peyena. Nek sewna ez qayil dewar de xo ra bawno insoni in dewri qorine ha, pêro nê. Qorine. Qayl ay dawar di xo ra bayn ayn ra nêoyno. Çunki inson inkeyê fikrê insono xerepneno. Elhamdülillah en yaş heya en yaş ma hayna en hewa romeni. O ez inson en dew ra zaf tarseno. Ez xo ra ez pa tarseno. Ewan tüm von ewan ya Rabbi mela ti en itiqat sehih rey me bêre huzur de xo. En itiqat ko eyr en insoni ma genci ma miletê ma miyon de mela ma tira duri bi. Çünkü zaman zaf o zaman zor. Maniya maneviyat enke rındo. Hani dünya da ha. İnsanın miyon enke sew ama ki bu ki istekli bi kişin bonder bi. Verê imkan çini bi. Lakin insanete insanu verê rınd bi. Verê mesela yew ihtacey ki bibini iş maye vaj yew ihtacey gerekmiş bir ihtacey o çin ey mi. Ümideyim bi ez nima şon ciron de xo, dewij de xo, merdim de xo yew Müslümani het dar de xo vona ulan yew ihtacey mi esta. Ümideyim bi ki ay merdim ay ihtacey ki qedinayni. Hani ki qayl yew inson heveyni roşi cemet bi. Fakat eyro ne yew ay ihtacey ki veyneno ne zî ki qayl şêrî wexto ah ihtacey ki zî veyn gon ki yew menfaat bide reşt hema ihtacey ki veyn. Verê newa çine. Heta ve heta verê dew de mahla de sew yew merdim yew ihtacey bin xo vero ay cirononê dewconê merdimonê van ulan merdim ina ya ihtacey esta ma yardım ki ina çira ben lakin eyr çin a insan de eyr çina. O mesela eyr cironim yew ihtacey bena veya yew gurey ben di roca pey ez pey hesyen. Çünkü ma têhet nêşun nîni. Fikrê ma yew niyo, zikrê ma yew niyo. Di roca pey hesyen in cironim min lela ina wa yew sıkıntıyı biya. Veya ina wa yew dardî biyo. Yani eğitim di İslamiyetey ra teberu êro hali ma. Ay ra ay waxt insanatey rınd bi, lakin maneviyat êro rındo. Êro ay ku bıwazo ha. Ay ku bıwazo heq haqiqat çiyo, imkan est şên bonder bo. Şên yew xocay ra bonder bo, televizyon de xo ra bonder bo, radyo de xo ra bonder bo, veya xod gazete ra bonder bo. Tabi İslami gazete. Ay basın voni şên bonder bo, dün hadise biyo. Verê wexto ma dewd bi qeza di yew olay bibînî, yew bimar bişîn rehmet veya xod yew çî bomen, des poncês roca pey kê pê hesayni a dewd. Eyro dünya biya wırdêk, biya hende yew hak. Hak senê ti gîn dest xo nordorê onîn pîr veyneyn, dünya eyro ena waya. Filon goşey dünya de olay biya eyn saniye de eyn deqa ti pê hesîn. Hende yew hake dünya, hende yew hake enkey xişneyay. Feqet verê xişin bî. Eyr bî wırdêk. Ay ra ma heyat verê wazenî, yani heyatê dünya de ma dest şi. Tecrübeo ki emrê mi şu an 66 serre. Ez yılbaşı kon 67. Tecrübeo ki ez ono, tecrübeo ki mi diyo, çiyo ki omey mi sarı sardı. Yew qal esta Türkî von voni sen at denizde balık bilmezse Halık bilir. Müslüman olarak, inançlı olarak, ehli iman olarak tecrübey mi ino. Mêl û gîretê Bisilmonî ponc şartê İslamiyet senê farzî eyro in dewr di ma de ayo şexs di mi ez şexs di xo rê vono û ez Vatiş zî vono ez wazen her kesî biko. Mêl û gîretê Bisilmonon dîn İslamî eyro ferz-i şeşin o. Eyro in dewr de. In dewr de. Ey diyînî zî wexto ki yew insan olarak kê biqesedîyo kê ra bêro ti derê a hewlê xo bik wa şêro. Faydeyê kê tede o, kê siqintî ney. Tecrübe ku min kar eger sıkıntıyê insonu biwazê kom kes ez şexs xwe wa eger ev biwaz wa inson de ku sıkıntı min diyo ku ez de kan sıkıntı verê. Min tecrübeyê xwe diyo. Hani 67 sar ma vajin çend aşmen ma bên 67 eger sıkıntı insonu min waşta ez verê kewt sıkıntı. Lakin elhamdülillah insonu rî selametey, refah, huzur biwazî hem Allah ki koyn huzur. Eger ki yew insan bid sıkıntı verê ki koyn sıkıntı. Eger ki yew mar pêrde xu biqehnî mi diyana. Ay ewladê kî wardon ki qehrnen. Ay xetay ay ewladê xu mezon. Ê xu bizon. Yani tercümey ma eno mi diyo. Ew rızqê xo zî tecrübe mi diyo, diyayîşê mi diyo. Rızqê xo rê zî metarse. Ay Homay Teala ez xeleqnayo, yî ez xeleqnayo. Şiyayn mi kar ko, kor ko, lal ko, seqet ko. Elhamdülillah ez sağlam kar. Rızqê xo rê çi bida? Rızqê mi jî don. Hayê mi esta, rızqê mi jî don. Eno tecrübe de ene 67 serran miyan de mi en tecrübe diyo. Yani mi diyo. Çiman de xo reyde. Yani somna yew batini çîniyo, ona yaşam tî de xo de mi diyo. Ene 70 serre de ene heya eyro ha, ene saeta ke ez omeyo ne ay yemego taamo ke weşo kê wenî, ne ay baqîyo, a saeta ay boğazı şı, ay lezzeti ay tamiye qediya. Geçici. Ve yaxud ki zengin mali ki zabu, tecrübe mi diyor ki ihtiyar bi, ay mal çimdi ki ra vecin. Wexto ki genci, nezoni, keyfi ki bide yeno. Fakat kek ver bi hini çünkü ha kek yaş itibaren marg belli niyo. Kek ti yaşlı bi ki zon tir feki xo akard o roj roj ver bi ki yena. Ay zamo ay mal ay serwet zî hênî keyfê ke bide nîno. Tecrübe heya eyr ma ame. Ay nîno. Çiyo kîr mon kek hîn yaşlı bi ki hîn zon tir be ki feki akarda ya nüzdî omeya ki hîn tepşena. Çiyo keyfê ke bide bêro eger ki bê emrê Allay nêkarda bê emrê Hezreti Muhammed Mustafay nêkarda ke sarf day Müslümanan de rayê de a sarfı de vindartî ew xirabey insano ke nêwaşta ke wazenî ke ke waştu se din İslam ke aver şîrî dardê Müslümano kîr dard biyo keyfên kîr keyf biyo kek yaş dî bî en yaş kewt 70 serre çiyo kîrmon ayo. Ay ra vîş çî bê fayde o. Yew Hezret Ömer û heyatê xo de vono vono von kaşnak von kaşnak tu ez wexto kewt sekerat zonê mi bigeyrayni ez bişiyaynî Ezrail aleyhisselam pars o. Wexto tam ben kuen sekerat ewladê yê parsê voni bawkal bawa to vayn de teyr maj vaj tay hal. Yew vatey esto. Vono heyatê dünya ey min sak ez yew istor espar wenîşt kewt bin yew seydey dar ay pol de veciyay hewna tînc. Heyatê dünya indehî fanyo. Ey mi bo 70 serre di serre ra ver kar mu kar eyr nişt mi. Yani çiyo ez ono tirbo me nüzdî fek xakar diyena. Olay ne hesê dünya monen. Ne keyfê dünya moneno. Lakin elhamdülillah von en çiyo keyfê mi de yen ya Rabbi. Olay mi Müslümanona hes kardo. Hele hele en dor de ma en en sıkıntı İslamiyeti Müslümano şew roj mi keder û bar kalbim ser û kalbime rahatsız. O wexto ki ez yew rehetey Müslümano pey heso e reheto. En çî mir mend ino, en ra vîş çî çin, çî dim çinî biyo. Çünkü ne ibadetim zaf biyo, ne zengineyim zaf, xeyrim zaf biyo. Yalnız mêl gıyret elhamdülillah yu sayê comêrdona olay şew roj mar bar. Çiyo kîrmon ino nêk sewna çêk çin. O ay ay comêrdo ki şiyaw ser. Ewladonê xwe çunkî ewlad jî Homay Teala kira parsel. An çî bê hesab çin o. Senê na dinya di kê yere yere dikone qefelnên hesabê veynenê, kê erebayê xwe don gênê, kê gon hesabê xwe ra çî. Homay Teala çiyok daw kê ay hesab jî kira parsel. Elhamdulillah eno jî hayey ma esta bide. Çunkî Homay Teala yew ewlad bid kê, laj bid kê, keyna bid kê, mal bid kê, mêşt pîr kira parsel. Vono ki mi aqil da to, ti kard pî, ti xişn bî, ti. Bon ke zaf merdim esto seqet o. Çitira nêaseno. Ay merdim ra ma vajî ki ma malê dinya donî to, ma in çimon to donî to, wa dinya to ra vasto. Kê nêdonî. Kê donî. Lakin ay aqil sahibî eger inay bizono Homay Tealay ewlad daw, ay çim daw, heq daw, huquq daw, mal daw, cenî daya, ked daw, in hesab meşt ki kûn pêr bidî. Werakê mi ay ay însonî ki wexto ki yo şi ewladî yê, tornî yê, zuretî yê vaj dînê îslamî esto bawkalê ma in rayîr ma rê vat ma kûn in rayîr şîrî. Yanî peynî de umir di kê de kê enî çî wazenî. Kê inay wazenî. Nêk sewna pêro kê tira sard benî. Yanî kê bi çinê bi çunkî în kê zon emrê kê qedîno. Kaşna kê enim genceyê de xo de kê bizonayne. Ma nêzona ne ne yew mar va nema zonayne lakin eyro çi esto keyfî kê bide bêro kê mono inî. Dinya eyro in zamandê ma de çiyo ki ez tesvîye keno key xo de zî ewladonê xo rê zî bütün bisilmanon rê zî ayo ki vengê mi şêro bide bigoşdaro diyayişdê mi de heyatê mi de çiyo ki ez derî vajo derî yew şîret marîfet bo ilk ewela sorumluyak ma tedey ewladê ma to ser va ewladê to ceney to tornê to mêrdimê to heyûnik ti şênî derî vacî Emrê Allay wa taqîb bikî. Ey diyene mêl û xîretê bisilmono bikî. Eyr kufr omew beyr ver beyr ver omew zere omew wede. En dordê ma de kufr omew wede omew odey ma meqam ma girot ma ra kufr. Ma gere mêl û xîretê kufrî nêkî ez inay wazeno gencon rî. Ewladondê xo rî, cîronondê xo rî, bisime heta ve heta nimaj ser ez dueys kena von Ya Rebî ti bida bid zonayiş verê min û cîrononê min, mêrdimonê min, genconê min, bütün bisilmonon bid zonayiş wa heyatê axretê xo berheda nêkî. Ey dinya zî eger ayo ki huzur wazeno hem tercümeyê min dinya Heme yaşamî huzurê dinya wazenî şima, şima wazenî rehet bî, yew rehet, yew heyat vîyarnî, hewna mîl xîretî dîn îslam misilmono. Çunkî kufur, kufur zonaye kufur zon menfeet ra vîş çînî to beno arzen duwar sebê ponc quruşî yew menfeet ser. Wext menfeet yew me. Yew müşrikêk yew qaleye meşhur bîn vayn dün dündü bugün bugündür. Kufur ina qale esta. Elhamdülillah İslamiyet ina çina. Ayra wesiyetê min o ez keno kufr ra hera. Mücadeleyê xo bide, din İslami bide, vacê, emrê Allay vacê. Wexto tu ewnay ney va arkadaş rayirê to Torî ey me mirî. Ez inay her însanî rê wesîyet keno. Tamam tede embazê ke kenê, ki va roşenê, ki heyron vonê, qirbon vonê. Gerek muşfikê menfeet bide nawnenê ki vin bo in rayir yanlış o. Rehetey dunya axiret in rayir çin a. Senê rehetey dunya çin a? Ê axireti çin a. Ki lebênê, wa wexto ke wina çareyê çin bi, arkadaş wulay xatir bi to. Ti xo rê ez xo rê. Eger wexto ki ay mêl xîretkar heyatê dinya şono axireti şono. Eyr bew Ya Rabbi ti mêrî yew ğurur çî nêkî yanî hînî îcab ken ez na mesela von yew mêrdimê mi esto ez nomeyê nêvono. Heyatê yê dinya perîşan. Mêrdim min o, yaqin mêrdim min o. Tehsîlê me ra vîşêr yo lîse mezun yo. Heta heta en cebarut dewlete yo xoca o. Hema heyatî yê dinyay zehîr o. Heyatî yê dinyay wariyetî zî esto. Lakin Homay Teala wexto huzur nêda. Mi dîrî hew tira zî va ley bayo e hema lez de bêna ya bên ini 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 sewday kufr ra fek veradi. Ya arkadaş Homay Teala yew inson xeleqnaw ancak inso Homay Teala gonê ay bigîro. Ay yetkî mi çîno ez gonê inson ki yew kar sera birnenî ki izdirab kaş ken ki yew heywan sera birnenî emir dewla rê hewna ki izdirab oncenî. Qey şima ti ona ken eken nêken raye niyo me yew tek roj huzur nîdîyo. Fakat elhamdülillah ya Rabbi ti mirî kibir gurur ser a nêvono. Belki yew insan goşdareno xo rê çineno. Tercübeyê xo reyde, kar emel xo reyde elhamdülillah. Tehsilê mi ilkokul o. Ew wallahi mîras may pîz mîr nêmendo. Hemd Rabbdê mi rê. Lakin mi huzursizey insano mi nêwaşta nêwazeno. Hele hele ey bisilmano. Hele hele ey bisilmano do mi ey insano. Tamam emrê Allah nêonca xo rê ezabê xo vênen feqet wa huzursiz nêb ez nêwazeno. Lakin in mêrdimê min o ke ez ser vindarteyo wallahi dinya de yew eksikliği çin a. Lakin huzur zî çin o. Huzur zî çin o. Çünkü xo de xayin o. Emrdê Allah de xayin o. Ma va ki yew mêrdim Şêx Selhedîn Efendî vatêne nimacê çinê bi îman yê çin o. Ey wexto ki îman çinê bi huzur zî çin o. Dinya zî çin o. Ne dinya ne axiret. Ez inay tewsiye keno însanan rê, gencan rê, mêrdimanê xo rê. Wallahi mi in dîyo. Yaşamış biyo in 70 serre mi dîyo huzur İslamiyet do. Rehetey İslamiyet da. Ayek biwazo ez huzurim dünya ahiret ancak Allah zon fa inşallah Allah Teala ahiret zi en huzurum. Dünya ma en huzur yaşamış bir rıdı din İslam ya. Çünkü ma şew roz ezmun ya Rabbi hizm ma bik heskardiş ehli delalet ra. Emreder bile bile buna şon delalet. Eder şon şu o. Hewna yani huzursey ki nêwazen. Banken merdim min kabun. Ula şew roz mi vîr ez la bêm tede bê fayda. Hem huzur çin. Ez ina wasiyet keno insanon rê. Eğer komok huzur wazeno, komok rehetey dünya û axiret wazeno, heyonêk tira ina wa xwîr emrê Allay û dardê bisilmonon duayrê dard bo, keyfdê bisilmonon wa keyf biko. Enteqa.